روژێک پشتی تەقینا لە جادەیە ئیستیکلال ئەستانبولەیە و پەیامنێرê tora medyaya Rûdawê Ömer Sönmez derbarê teqînê de pirsekê ji serokê Partiya Zaferê Umît Özdağ dike. Li Özdağ bi vî awayî bersiva Ömer Sönmez da û gef li Rûdawê xwarin. Li desalata Partiya Zaferê de Rûdaw nikare bikeve di nav sînorên Tirkiyê de ji ber ku tabeşkera û xizmeta dabeşbûna Tirkiye dike. Hinek kesên li gel Umît Özdağ jî Rûdaw bi kanala PKK tuhmetbar kirin û li cihê teqînê peyamnêrê Rûdawê rûbrûyî egera êrişeke nijadperestî hiştin. Ev di demekê de ye Rûdaw gelek caran ji ber karên xwe yên medyayî rûbrûyî êriş û gefên aliyên nêzîkî wê rêxistinê bûye. Ömer Sönmez behsa diyaloga xwe ya li gel serokê Partiya Zafer û zehmetiya rojnamegeriya Kurdî li Tirkiyê dike. Umît Özdağ li gel rêveber û endamên Partiya xwe tê serdana vê derê dike. Min jî yekser mikrofona xwe dirêj kir û min pirsa jiyan tosûm min lê kir. Min dî gelekî aciz bû. Dubare min pirsî, min gohinê wî kesî ji partiya xwe îxraç bikin yan na. Li min zivirî bêyî ku bersiva me bide, got ev kîjan kanalı, bêyî ku ez bersiv bidim, kesên derdorê gotin ev kanala PKK'yê. Wê demê zivirî û got ku em ê we qedexe bikin. Min got bo çi? Ji bo ku em Kurdî weşanê dikin. Got na ji bo ku hûn dabeşkarin, cuda xwazin. Li ser vê yekê bi rastî ez jî kameramanê min Faruk Uysal jî hendik mavû em bihatina lînçkirin. Lewra li Tirkiyê kultura lînçê, kultura tundê, tund û jiyê di demên dawî de gelekî zêde bûnin. Bûyerên bi vî rengê jî tên serê rojnamegeran jî